Zanyariyên zêdetir li cem çalakvan Mihemed Ebdê ji Qamişloyê li gel min e werdigirin. Kak Mihemed dem baş. Dem baş. Belê Kak Mihemed, ev bûyer, ev şewat, ev teqîn çawa çêbû li wê navendê? Destpêkê em sersaxiyê ji malbatên qehreman re dixwazin. Her wiha pêdariya hemî kesên kuştî û zarokên wan gelê Kurd hemû dikin. Îro ev roj ev bûyer bûyerek dî reş gelê Kurd zêde bû. Mîna bûyera sînema Amûdê pêçewa 282 kes mendal di sala 1960 de hatin şewitandin bêhtirî wan nifşek ji zarokên Kurdan. Îro li taxa Qamişlo nêzîkî saet 12 sibehê bûyerek rastî xemgîn sibehê zû elem diçin ji bo zarokên xwe terzî bikin berê xwe didin. Kake Mihemed Kake Mihemed bibûre. Ez bi hêvî me hinekî li ser xwe biaxive maykê jî eger tu nêzîkî devê xwe bike belê ji bo dengê te bi zelalî bigihê. Fermo. Belê. Nêzî saet 11 sibehê ev ger rastî pizîşkê ku dewam dikir li wê li wê mistewsifê bedîr û bermîlek mazotê li devê deriyê wê mistewsifê hebû. Wek tê zanîn ew bermîl agir pêşî ji bermîlê girtiye bermîlê û devê deriyê ê reîsî jê kesek dema karîbû derkevin wek di zindanê de man ew kesê ku ev agir de şewit. Agir ji ber çi bûye bermîla mazotê ket? Sedema wê çi bû? Belê yanî wek tê gotin ez bi xwe yek ji wan kesê ku ez amade bûm li wê dirê digotin ew kesê haris nobedarê li wir agir birdaye geyayê li dora wê ta ku gihaya gihaya wê bermîla mazot. Lê bi xwe me tiştekî wisa tê gotin min nedît ji ber ku paş li dora wê nerî tiştekî wilo şewata li dora wê tune bû ji bilî şewat agir ji nava wê mistewsifê tenê derket. Belê Kak Mihemed, alavên agirvemirandinê yan jî aliyên ku agir vedimirînin zû gihiştin wê navendê çawa xelk hatin rêzgarkirin, heta niha hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dayî çend e? Mixabin alavên ku gihan ji bo agir vemirandina agir mirovên sivîl bûn destpêkê. Ew mirovên sivîl wek me got ji deriyê reîsî dergehê sereke agir avêtiye de û kesên di hundirû de nema karîbûn derkevin. Hewîrdorî wê şibake wek himayê jêr hatibûn danîbûn nikarîbûn derkevin ji wir jî. Pêwîstiya xelkê kesên ku dixwestin wa kesên di hundirû de rizgar bikin pêwîstiya wa bi çakûçên mezin bûn karîban bişewitînin. Îtfaî jî hatin destpêkê du îtfaî hatibûn li wê dê amade bûn ji bilî agir nikarîbûn nikarîbûn derbasî hundirû jî bibin. Agir ji derve diavêtin hundirû lê wek rizgarkirin ku tiştekî sereke ku karîbûn xwe biparêzin tiştekî wisa tune bû. Ya ku hejmara wa heya roja îro ez wek vê kêlîkê ser 25 kesan re ne. Navên ji wan nake gelek nav hane ber destê me. Belê. Û niha jî beriya demekê ez. Belê kerem ke kak Mihemed. Belê diyara hêla me bi kak Mihemed re hatiye birîn. Gelek spas kak Mihemed Ebdê. Me dixwest zanyariyên zêdetir werbigirin eger hêl derfet çêbû hate girêdan em ê careke dî vegerin aliyê te.